Navê me Sofî Ebdulezîz e. Ez Robarî me. Ez kurê Sofî Ebdulhelîm im. Hê şêx wextê Şêx Muşerif rehmetullahî eleyhê li Helenze xwendina xwe temam kirî hatiye Robarya medrese vekêye ez hingav hêja balix nebibîm xwedbêre ez nahejmatama dibû wê nehejmêrin hêja mêj se ferz nebûye. Bavê min wê wextê Sofî Ebdulhelîm li hicra wê dirîniya pênc ferz banga hicra wê dida û xizmeta hicra wê kiriye heta çûye rehmetê se hemî misilmanan. Wextê çûyî rehmetê ewî serê cemaet got bînin hicrî em ê hicrî de mêja wî bikî. Me bêje hicrî got Sofî Ebdulhelîm were tu bi xêr hatî. Vê carê jî em ê cemaeta xwe bikîn heta debedî Xuda mezin e. Cadî serê cemaet mêja wê kêye ketiye pîşa dabesta wî heta me defin kêye ser piştê definkênê hatiye telqîna wê xwendiye piştê telqînê hatiye hicrî Kaxazek hicrî ve nivîsî xetê kêmancî wekî ya mewlîdî ke dîwarê hicrê ve bizma da got çi kesê bê te vê hicraha ve bila ewil fathekî Sofî Ebdulhelîm re bixwînê. Hewqa emeka şêx ser me heye. Piştî wê bîra min nayê hinga ve çend salî bîm lê hê ez neçûm me eskeyê. Rojeka eyînî bû, cemaet berhev bibû, xutbe xutbe bixwenda, xutbe me bike. Got rabû sexweş piya hêja dest xwendina xitmê xutbê nekirî, em ê çi got gundîn û ez ji we ne razî me. Keskî cewab neda. Got belê hûn nabijin ji ber çi tu ji me nerazî. Got ez ji ber vî qasî ji we nerazî me. Dema hûn derekê xeyîb ve biçin, hûn bêjin bêjine we ji we bipirsin, bêjin melayê we kî ye? Hûn bêjin kurê Şêx Eshed e. Kurê Şêx Esedê Xinûkî. Wê bêje kurê Şêx Esed çi nesîhet li we kiriye, çi çi dibêje ji we re? Wekî aşê abirkî vê guhê re hatiye guhê dî re derbas bûye, we tişte nehiştiye fikra xwe de aqilê xwe de hûn ji misilmanan re bêjin. Ev wê miqamê ji we nerazî me. Min ew har ji we razî bîm. Yê Quran xwîn gelek qas min gotî hûn hûj melayê deya xelqê zanatê bîna. Yê ne Quran xwîn hinge melayê xelqê zana bîna. He hewqa min ji we re gotî diviya hûn wê miqamê bîna. Vêca elhamdulillah anha emrê min bûye hefteh hêj ew xebedan ew gotina wî weke niha li ber çehvê min gotî wekî hişê min de wekî ew jî li ber çehvê min e elhamdulillah. Vêca Xwedê kerem kiriye em zarok bûn em li ber mehiyeta Xwedê û ya wê mane heta niha elhamdulillah Xwedê ew kerem kiriye hêdî niha jî Û piştî wefata wê ev sala şeşê ye, dîsa dilê min naxwaze ez tu de ve biçim. Vêca Xwedê Teala me nedê şermî. Me bi rûspî û îmanê xilas ke. Vî heyata gund îşê wî şev roj feqha ve mijûl bû. Ille kula wî feqe bû û dersa feqha bi ilim bû. Îlmê ewî wî wextî tehsîla îlmê muderisî kirî hê hinga bi seydayê Mela Burhan Feqî wî tune bîn. Hey hebîna jî zehf hindik hebîn. Me feqî wî wextî de yê zehfî yê wî bûn û melayê baş rabûn jî rex wî rabûn. Yê wekî Mela Abdurehmanê Mela Emîn Mêjingê, yê wekî Mela Abdulhemîd, yê wekî Şêx Meşoq, yê wekî Şêx Xalidê Pismamê wê, Şêx Mehmenûyê birayê wê, ev hemî feqhê wê ne. Vêca gotinê şêx zehf in lê wekî çawa em ê kirî. Got bil lazim e xeberdanê mezina hin xeberdan nûkî mû xef bin wekî çawa hermetek tişta xwe ya meqbûl nav kinçkekî re girî didî wê girêdanî jî li sandoqa xwe de dîsa têxî nav tişta re xef dikî hûnî sandoqê jî qulp dikî. Divê hin xeberdanê mezina nikî mû wekî qulpkî xef bin. Inna lillah ve inna ileyhi raciun. Şêx 25 sala 27 sala tişte we ya 25 sal ya 27 sala ma rûbayî. Piştî wefata Şêx Minawir babê wî jî wefat kir dîsa neçû piştî Şêx Minawir wefat kir ehlê qezayî ehlê bewaya hemiya gotin bû venê babê te çû ve Şêx Minawir jî çû Vêca em dixwazî tu ne mimkun e tu bête şûna bavê xwe xinû kirûnî. Vêca hêj neqlê xinûh bû ewladê wê Şêx Mehmed Nazim yê mezin mar bû baya ewî jî çend salekî heft sala çiqasê dersa feqha da. Şûna bavê xwe de ew ma, ew jî çû şûna. Ew çû çû şûna Şêx Hesen çû xinû berê şûna bavê xwe. Ewladê we elhemdulillah şikir niha jî hemî jî biçûk mezin xwendan in, zanan in. Amîn înşallah. Lê ew desta feqhê wê yê ewil, ew desta ewil weke dibên alimê bijare bîn weke him nas dikin az çok hûn zanin mela Esola. Amîn amîn. Vîca elhamdulillah şikir Xuda re hê jî dewam dikê. Niha vîca medrese li Xinûk çî bûye 50 60 feqe hene. Muderisî we hene dersa didin. Belê elhamdulillah dewam dike. Nexya çûma me rûbaya lê hê ew li rûbaya e neqlê Edenê bû. Ihtiyaca min ya çûnê çî bû min pirs pê kê em ê kê guhere. Guhere heger tu mayî li hû zanakî em ji hev dûr nakevîn dilê me bi hev re ye dîsa înşallah tu jî min piştî ez çûm wê dê jî çend sala hingav û siheta wê cihê xwe bî zostanê heja hatiye li hû misafiya me. Cara mehgî zêde dima rexme li Edenê. Wê zemanê miletê me yê şerqî wiha zehfî tune bûn. Lê belê ji beriya sih sala ji beriya sih sala zêde bî hingav dema dihata misafê ya me. Vana 1966 de çûme Edenî, neqlê Edenî bîme. Vîca zistanê dihat seha me, havînê ez sê çaneqa min zindistan de dihatim, min zina xwe parçe parçe dikê wekî deh roj heftê heftê ez dihatim min ziyaretî dikir diçûma ve. Elhamdulillah em ji hev dûr neketîn, em xerîb nemayîn heta ke weke îro. Edenê we çi îş dikir? El devlet demî yolê dabû. Ha yani resmî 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 devlet demî yolê tamîrxana va makînên trênê dabû. Ev lokomotîfê trênê belê va makînên trênê el tamîrxanê de bû. Mesleka min jî radyator bölümî bû. Radyator bölümê usta başîtiya wê min dikir. Tu emeklî bûyî ji Ez belê li doxsanê de ez emeklî bûm. Piştî ez emeklî bûm min jî qismê havînê ez dihatim liha heta dibû payîza seyê zistanê paşê ez diçûm. Îcar piştî wefata wî min gote zarokê xwe mala xwe min got min hûn rê heq de helal in. Min hûn fihêl in. Ez ew meqamê çêkîn bê xizmet bimînê wî herabe bibî min xweş nayê. Ez jî emeklî me ez ê ez li wê dê dest pê min heta yûn ke ez ê xizmeta li hûn bikim. Îcar paşê me xanî li ha kirekê kilfeta min jî hatiye lê em her du li hane zarokê me li Edenê ne. Gund eraziyê we tiştê we hene? Erazî me jî tişta mayî me gotiye qariba hema ji xwe re tavî dixwin. Erazî vî zemanê hîdî mesrefa xwe jî denaxin. Belê belê belê. Vîca zorokê wê elhamdulillah baş in. Zorokê wê Şêx Muhammed Şifa li haye û Şêx Muhammed Nazim li haye û Abdullah li haye û yê dîl gund in. Şêx Wefa li cihê bavê xwe li Muhammed Wefa şûna bavê xwe li Xinûk e. Birayê wê yê ji çûtê di du dijî li hûn e. Belê. Sisê li gund in. Tu jî tu jî xizmeta Em jî li hadê sibhê têne heta êvarê êvarê çi malka xwe. Belê. Êwa ye ev dinya Dinya ji kesî re nemaye. Ji kesî re nemaye û namîne. Vîca ev saeta têde ka çawa bê saeta bê em nizavê çawa bê. Ya borî ji xwe bûye û yan ha ew em têde ya bê em nizavê çawa bê. Elhamdulillah dinya ve axiret elhamdulillah em heta ke niha memnûn in. Hem dunyewî hem axiretî. Elhamdulillah bereketa Xwedê û Resûlê wî al û eshabê wî dînî mubîn vê zatê mubarek. Elhamdulillah Xuda ewladê me jî li Edenê dan şikir ehlê taetê xwe ne. Neviyê me jî çêbûne ehlê taetê xwe ne. Yanî elhamdulillah. Elhamdulillah bereketa vê zatê mubarek neviyê me jî heta niho jê îstifade te dibînin. Neviyê min jî hemûya heyata wî ya saxîbîn ziyaretî kêne. Yê qas neviyê min hey tu nemane ziyaretê wî nekirîn ya heyata saxîbûnî jî piştî wefatê jî têne li ha meqberê diçine kewladê wî diçine xinû têne li ha dîsa ziyaretiya hemya dikin ewladê wî hemya jî nas dikin û elhemdulillah ehlê taetê xwenin ji keçika jî ji kurka jî em hê heta niha bereketa Resûlê Ekrem û al û eshabê vê zatê mibarek em zehf memnûn în. Piştî wefatê wî jî hûn jî îstîfade dibînin? Belê elhemdulillah piştî wefatî heger ji heyata saxîbûnê pitê ne faydelî bê ne kêmtir e. Belê însanê qenc wefata wa jî menfîete ji Belê wefa belê wefata wî û heyata saxîbûnê hey em bêjê heyata wefatbûnê belkî ya saxîbûnê bêhtir Elhamdulillah se me etkiye. Se ser me etkiye. Em ewladê me jî ehlê mala me jî elhamdulillah we melhezeke heyata saxîbûnî jî dîsa we bû elhamdulillah Xwedê kerem kê bû em li gunde jî cîranê hev bûn ew ê nikaha min kêye pênc weledê min çêbûne pêncê wî bûne havalê hev ew here kilfeta min pêşî daye pênc ewladê wî. Elhamdulillah anha ewladê wî Ewladê wî ne ewladên te. Dibîne dibêjine malî me dadê. Navê wî hiladin dibêjinê dadê. Wala dadê ye. Vêca ev kerema hanê rasta her kesî nayê. Vêca Xwedê me nedê şermê, Xweda ji me nestênê. Heyat heyata me, mewta me Xwedê Teala ser vê hubê bike înşallah. Amin. Amin ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Wefettu alel kerîmî bi xeyrî zadî. Yanî ez çûme nik sexiya, nik ewên merd. Ez bê qût û pût çûme. Bê qût û pûte çûm wê dê. Qût jî min el hesenatî vel qelbi selîmî qûtê min jî ku min fixara bibiro ew qelbi selamet ew qenciyên heyî qûtê me ew tune bî. Ev bê wî qûtî çûm civata kerîma. Fehemlu zadî eqbehu ma re'eyna Eger mo biçi civata Kerîm û Sexiya mo fixara qît û zad jî bibe, nan û manê xwe jî bibe. Em hesab dikî wê tiştekî ne baş. Çimkî ew ê mo qestê dike, ew ê mo xwe yekî û çi meqamê mo bivê mo re bike. Qencê wê bi kêm û. Wextê mo çi civata Mezin a ew ê ku dikarin me efû bikin ne hewce em tu qûyt û zodî ji xwe re bibe çimkî ew li wê dê ye ew ê me xwe ke. Qul ya ibadiyellezîne a Esrefû ala enfusihim. Ayetê Qur'anê ya Rabbel Alemîn emir dike bêje ya peyamberê me. Bêje ji îbadên min re bêje ew îbadên min yên guneh kirîn gunehkar la teqnetû min rahmetillah ji we re bêje Bêje ji rehmeta Xwedê Teala bêhêvî nebin. Welew hûn gunehkar in jî lê ji rehmeta wî bêhêvî nebin. İnne Allaha yagfiru zunube cemî'a. Rabbul Alemin Celle Celaluhu gunha hem ya afû dike. Gunhê kiçik û yê mezin. Gunhê hema nexweşewî gunhê gunhîna bînim û xwe di tinê de bo çav û mêj neke çav û eraqê de xwe haşa ev tu heqê îbadetê de tune ne lê belê hemî heqê Xuda ye. Çi ew çi ew guneh bin Di cemî'an, hemiya. Îmê çi ew guneh bin, çi ew gunehên navbêna mo îbade de bêje mo tengî de bi îbade heqê îbade kete stûyê bû hem bi emrê Xwedê ye û hem bi tengî pê gihaya îbadên Xwedê jî. Çi ew guneh bin, çi ew guneh bin. Ji rehma Xwedê bêhêvî nebin, Xwedê Teala hem yê kora efû dike, hem yê efû dike jî. Ve mimma zadenî şerefen ve tîha. Ew tişta ku şerefa min zêde kirî ve kettu bi ehmasî eta'il seraya yanî ez ez hema hema piyê xwe dênanim ser stêra. Ez hewqa mezin kirime heta aqilê min were dibêje min hez kiriye guhê min stêra, guhê min hewayê. Duhûlî tehte qewlike ya îbadî ez jî daxilê guhtina te emir kî te gotê ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusihim. Ha ji wê guhtinê ez daxilê wê guhtinê me ji ber wî qasî ev hesab ki min pêl stêra kiriye. Ve en seyyerte Ehmede lî ve en seyyerte Ehmede lî nebiyya. Hem ez daxilê bin vê ayetê de bîme ew te ku te gote hêviya xwe ji rehma min nebirin hem de ez bîme ummeta Muhammed aleyhisselam te ew ji kir ji me re kiriye peyamber te ew kiriye mezin ji me re. Te ew kê qazi zindî xwe rê kire do me hidayet bike da rêya qenc û baş nîşan me bike. Ev her du tiştin hene ez gelî pê mezin bîme dilê xwe de pê kêfxweş bîme. Ev rêzka şera dibêje Ela inne ewliya Allahi la xewfun aleyhim ve la hum yehzenun. Ewliyên Xwedê Xwedê Teala wan natirsine, Xwedê wan xemgîn jî nake. Xemgîn jî nake. İlahî lestu lil firdevsî ehla. Ya Îlahî ez ne layiqê wê firdewsê me wê cennetê me, ew cenneta te çêkirî ji îbadên xwe yên salih û qenc re, ez ne layiqê wê cennetê me. Çimkî te çêkiriye ji qenco re, ez bi xwe nê ji xwe xwe hesab dikim ne qenc. Madem kî qencî jê re lazim e heta bikevê dê ez nekevime wê qenciyê heta tu min Wela aqwa ala naril cehîmî. Ku çawa ez ne layiqê vê cenetê me? Welê ez quweta min tunî ne ez ezabê te yê cehenemê jî hilgirim. Quweta min tunî ser vî ezabî ez hilgirim. Ez ne layiqê cenetê me û ez ditirsim ji agirê te jî ez nikarim wî agir de jî îdare bikim. Quweta min tunî te hilgirtina wî ezabî. Madem ki ew heye, ez ne layiqê wê me û ez ya ditirsihêm, ez kêrî wî qasî nayên. Feheb lî tewbeten weğfir zunûbî, Ya Rabbî tu tewbekê bikî qismetê min, de ez hêdî gunha nekim, de ez qencî bikim, ez jî bikî merteba qenca. Fe inneke gâfiru'z-zenbil azîm, Ya Rabbî tu wî ew yê gunhên mezin efû dike. Tu wî yê gunhên mezin efû dike. Tu gunhên me jî efû bikî me li me tu me bike layiqê vê cennetê. Tu hifza me ji wî agirê cehennemê bike ya Rabbî. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbi tu bidî xatirê Seydê Şemûşel hew ewliyayên xwe yên mezin, muhtaciyên me yên dinê û axretê hemiyo tu pêk bînî. Tu belê me ji gunha bizivirinî, tu belê me bidî xêra. Tu qenciyên me bidî kirin, tu xerabiyên me nedî kirin. Eger me kiribî jî me tewbe, me tewbe, me tewbe. Ya Rabbî tewbe li ber dergah û dîwanê te. Ya Rabbî tewbe li ber dergah û dîwanê te û yê Pêxember te Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Em pişman î, ew gunhên me kirî xwezî me nekiribîya. Hey Xwedê hez ke înşeallah hêdî ji hov ve gunha nekim, hêdî ez ji hov ve bêemriya te nekim ya Rabbî. Min tewbe û îstîğfar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ew hejî dibêje Leelle rahmete Rabbî hîne yeqsimuha we heye dema Rabbil Alemîn rehmeta xwe teqsîm bike li îbadên xwe. Te'tî ala hesebel esyarî fil qisemî wî miqamê esyana ebda Rabbil Alemîn wî miqamê Rehmetê me jî bike. Konî esiyoniya kê çêbê emrê Xwedê çiqa mezin e, Xwedê qarşî wê rehmetê jî dirêj e. Yê gunhê wî zehf be Xwedê zehf rehmetê dirêj e heta wê gunha efû dike. Yê gunhê wî hindkûk be hindik rehmet tirê heye ne hew ji rehmeta zehfî ye. Îca em berhîvîne ji rehmeta Xaliqê xwe. Wey miqamê teqsîmatê de, wey miqamê ku ev çi miqamê têne efûkirin, Xwedê hew qasê rehmetê ser me birêje heta me jî efû bike. Ji kînî Xwedê xwe yê qedir bî, ji kînî îbada mehbûb bî cemîê dinyayê hecê dikira. Wê layiqê wî ez nizanim xeber bidim. Layiqê gelkê ye, hêdî ecêb mezin bî nê Xwedê. Bêhna mûl civata wî biya. Ew wê bêhnê. Heçkî min cennetê de ehlê cennetê çi acizî ji wan re çênabe ti ca. Bîra we hidî ti tişt nayê ji xêrê wê lezet û wê keyfê wê nemet. Civata wî de jî mû xwe ji bîr dikira. Civata wî de jî ti tengî ji min re tune bê. Min heçkî bêhna cenetê li min bide wî min qomî xweş î. Mû lê dinêriya xweş î. Mû serê xwe dida ba xwe xweş î. Mû dengê wî seh dike xweş î. Rêve bişo xweş î. Spiyo viya xweş vî rûniştî viya xweş vî. Çi min qomê mû ceh pê diketa dilê mû rehet dibiya. Dilê mû rehet dibiya. Xwedê Teala qiyametê ji me bide xatirê wî. Me wî qenca re heşir bike, me bikin rehmeta xwe û îhsana xwe. Wextê suhbeta mûl suhbeta şêx de biyo, wekî bela teşbîh mûl hişê xwe biçî, mû ji hişê xwe biçî mû ne hişê mû yê dinyayê ne li seyê mû de, mû diqê mû raza ye, wekî tu tişt ne êşa leşê mû hebî, ne tu derd û kulê mû bîra mû dihatin. Îlleh rehmeta Xwedê wekî çawa tu êş û bajan bedena mû tune, wekî tu derdê mû yê dinyayê tune, mû tu sehn tu aciziyê mû tune. Heger wekî wekî tê hişê min de yanî steyek bi çaleşê mû re, derzî bi çaleşê mû re û hemû xwe neheso. Hewko mû rehet bî, mû tu bîro mû hişî mû nagihoyî. Mû çeko dima ser çûkê xwe çû mû nizanî mû ser çûkê xwe ye. Mû weke seyda emê kirî, rêveçûna wî, rûniştina wî, hemî rehmeta Xwedê bî, ji xeyna rehmetê ji de tu tiştî bîro mû notet.